لê laliyê din kuştina jinan jî rojane li gelek bajaran têkirin. Amarên wê hatine belavkirin platforma bi navê em ê kuştina jinan rawestînin gotiye meha borî li seranserî Tirkiye û Bakurê Kurdistanê herî kêm 25 jin hatine kuştin, mirina 31 jinan jî cihê gumanê ye ango dibe ku ew jî hatibin kuştin. Platformê rapora xwe ya tawanên li dijî jinan ya meha Temûzê eşkere kir. Li gorî raporê di nava mehekê de 25 jin hatine kuştin, mirina 31 jinan jî bûye cihê gumanê em ên ha binêrin ew jin jaliyekê ve li ku çawa hatine kuştin di nava mehekê de bi rastî jin ji ber kîjan sedeman hatine kuştin em ê berê xwe bidine wê 4 ji wan jinan me got 25 jin bi giştî 4 ji wan ji ber biryarên xwe tê çûwa teyê ango di berferehiyê de gotine xwestine di derbarê jiyana xwe de biryarê bidin ji ber ku ji bo gelek jinan ev jî dibe sedema kuştinê bi rastî zilam dixwazin ji ber wan ve biryarê di derbarê jiyana wan de bidin çi li xwe ke çi bixwe biçe ku derê seredana kê bike seredana kê neke evana hemû girêdayî biryarên zilaman in ango divê ew bixwe biryarê li ser bidin hinek zilam wîsane dema ku tu derveyî gotina wan derdikevî dibe sedem ku te bikujin. 4 jin ji ber wê yekê hatine kuştin, 3 jin ji ber sedemên aborî. Hûn dizanin dema ku pirsgirêkên aborî hebin yan jî tund û tûjiyeke aborî di nava malbatê de hebe. Jina malê, xanima wê malê, kebanî neçare rojane pêwîstiyên wê malê dabîn bike. Lê dema ku daxwaza pereyan dike, zilam gelek caran minnetê lê dike, gelek caran sifkatiyê pê dike, te çi kir jê, mi doh ev qazda bû te, tu çi dikî ji va pereyan, ev tund û tûjiyeke aborî ye bi rastî, ji ber ku ew pere ji bo wê malê têne serfkirin, ji bo wê malbatê têne serfkirin. Ev yek bûye sedem ku 3 jin ji ber vê bêne kuştin. Jinek jî ji ber bilindkirina deng yani binêrin ji ber ku dengê xwe hinekî bilind kiriye di dema pevçûnê de êdir mirov nizane ka çi di navbera wan de çêbûye gotiye te çima dengê xwe bilind kiriye kuştiye. Hevde jî nehatiye zanîn ka sedemê kuştina wan çi bûye lê hemû jaliyê zilaman ve bi rengekî ji rengan hatine kuştin. Jaliyekê ve hatine kuştin em ên ha lê binêrin me got jaliyê zilaman ve yek ji wan jaliyê hevjînê bibore 11 jaliyê hevjînên xwe ve hatine kuştin, 3 jaliyê hezkiriyên xwe ve yan jî ew zilamê ku pê re dijî ew kesê ku jê re dibêje işte hez dikim jaliyê wan kesan ve hatine kuştin. 2 jaliyên kesên nas ve hatine kuştin yani nasê wê ne dibe ku hevalê wê be dibe ku birayê wê be dibe ku bavê wê be evana hemû nasin. 2 jaliyê hevjînên berê ve ji hev cuda bûne hevjînê berê ye dîsa jî wî mafîl cem xwe dibîne biçe wê jinê bikuje. 2 jaliyê xizmên xwe ve hatine kuştin, xizmên derece çendin nehatiye eşkere kirin lê jaliyê xizman ve hatine kuştin. Yek jaliyê bavê xwe ve hatiye kuştin, yek jaliyê kurê xwe ve hatiye kuştin, yek jaliyê birayê xwe ve. Hûn dibînin mafê hemû zilaman li ser jinan heye ku biçin wan bikujin. Çi bav be, çi bira be, çi kur be, hevjîn be, hevjînê berê be ferq nake. 13 di nava malê de hatine kuştin. Li ciyê herî parastî 5 ji wan li kolanan hatine kuştin, 2 li devereke dûrî dest li çolekê hatine kuştin, yek jî li deştê ji wan jinan hatine kuştin. Ev 25 jinin ku di nava mehekê de hatine kuştin lê gelek ji wan jî bi rastî mirina wan bûye cihê gumanê lê di proseyê dadwerî de zelal nebûye ka hatine kuştin yan wan bi xwe dawî li jiyana xwe aniye. Ev jî amarên mehekê yên kuştina jinan bûn.